Herdî, Arya û Hêro bi hev re digel bapîr û dapîra xwe li Kerkûkê jiyan dikin. Gora dayik û babê wan jî li tenîşta hevdu li bajarokê Daqûqê ye. Hekar Fetah, babê wan piçûkan û karmendê asayîşê bû û di şerê roja 21 meha 10 ya îsal ku bi dehan çekdarên DAIŞê hatibûne nava bajarê Kerkûkê hatibû şehîdkirin. Rojekê paşanê dayika wan ku navê wê Viyan bû neşiya vê kula mezin ji bîr bike û bi guleyekê davî bi jiyana xwe anî. Nihe vê gavê ev zarok di bin sergîrî û çavdêriya dapîr û bapîrê xwe de ne. یەکان هەمووی مناڵی خۆمان بوون، بەس ئەوەی ئێمە جیاوازتر بوو لەوەر ئەوەی ئێمە کە کوڕەکەم شەهید بوو بۆ ڕۆژی دووەم خێزانەکەشی خۆی کوشت، یانی وەعدی ئەوەیان دابوو بەیەکەوە بژیەن و بەیەکەوە بمرن. لە دوای ئەوان ئەم سێ مناڵە جێما، ئاریان و هێرۆ و هونەر. ئیستاکەش کە یان بینی هەر ڕۆژێکمان مردنێکە، یانی هەر شتێکیان لێ بینی وا ئەزانی ئەو دەقێتە کە ئەو کارەساتە ڕوویداوە. خۆشم چوار مناڵی کەم هەیە لە ماڵەوە، تەنها خێزانەکەم یانی خزمەتی ئەو مناڵانە ئەکا و ئەمیش بووین، ئەمانیش سیان ئیستا حەوت سەر خێزانین لەم ماڵە بەس هەر خۆم و خێزانەکەین. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط. Kurê mezinê Hekar û Viyan îsal bû şeş salî û nihe qutabiyê pola yekim e û bi başî hest bi jiyanlidestdana dayik û babê xwe dike û dibêje ev yê haydarî xwişk û birayê xwe bibe. Aryan û Hêro aron van qara xwe ne hatine xwaro inre daya nekin û berman kir. Ewan kwan? Ewan li cennet in. Li Kerkûkê bi rê dikevin da ku biçine ser gora wan jin û zelamê ku çîronga jiyanlidestdana wan di dîroka Kurda de gelek zor in. Nihe vê gavê ev mîna Mem û Zîn di kêlega hevdu razan e. Biçûkên wan jî bi kelêjanek zor diçine ser gora wan û ev seredan bûye daxwaza her heftiya wan. Yekemîş her wek minal xom bûn. Malyan li sero bû her li xwaro bûn. Her her wek minal xom bûn. Hîç ciyawaziyekî nî. Me wextê xewtin her daway dayikiyek. Kure bîçkolekey ji tu re bê rewate berdem resmekey her ligel bawkî qise ke. Ev piçûk heke DAIŞiyan bavê wan lê istandibî eve eşq û evîna rastîn jî Ne'meta dayikê ji wan girt, ji ber ku hêşta zarok in û nizanin bi rastî dayik û babê xwe ji dest dane û tenê daxwaza zivirîna wan dikin.